Li rojhilata navîn du meseleyên girîng hene ku hîn jî bi temamî çareser nebûne. Yek ji wan meseleya Kurdan e ku welatê wan di nav çar dewletên metînger û dagirker de hatiye perçekirin û hîn jî dibin zilm û zordariyê de ne. Ya din jî meseleya Filîstînê ye ku ew mesele jî hîn bi temamî nehatiye çareserkirin. Bi hêsanî mirov dikare bibêje ku ev her du mesele ji ber karakterên xwe yên netewî bi gelek aliyan ve dişibin hev. Nenasîna nasameya netewî, binpêkirin û desteserkirina mafên netewî, dagirkirina ax û welat, zilma bênavber û sîstematîk û wekî din bo her du meseleyan wek xalên dişibin hev têne qebûlkirin. Lê dema mirov ji nêz ve binê re dikare ku gelek cudahiyên girîng ên di navbera her du meseleyan de bibîne. Beriya her tiştê xalên ku doz û nasameya netewî motîve dikin, diafirînin, bi dîrokê ve bi bingeh dikin û tînin projevê gelek cudanin. Wek bînak dema behsa doz û nasameya Filîstînî tê kirin, divê xalên olî yên Îslamî teqes bên dîtin. Hêza ku rêxistinên Filîstînî li hember wê tê dikoşin jî bi taybetî bi nasameya olî tê nasîn ku ew İsraîlê û xwediyê ola cihûtiyê ye. Li gel Kurdan rewş cuda ye. Kurd jî Mislimanin û hêzin li hember wan tê dikoşin jî dibêjin ew Mislimanin. Ji ber faktorên polîtîk, aborî, cewrafî, çandî, dîplomatîk û wekî din di navbera her du meseleyan de qasî hevparî, cudahiyên girîng jî hene ku divê neyên ji bîr kirin. Li gel van xelan meseleyên Kurdan û Filîstîniyan ji aliyê durustî û rastiya polîtîk, nêzîkatiya xwedî prensîp û objektif û durustiya entelektûlî de jî gelek encam derxistine holê û hîn jî van encaman nişan didin. Wek mînak gelek kes û aliyên ku meseleyên Filîstîniyan di çarçeveya mazlûmtiyî de dinirxînin û gorî wê tev digerin, dema behsa meseleyên Kurdan tê kirin helwest û nêrînên cuda dikarin bidin pêş. Mesela dagirkerî, redkirin û nenasiya nasameya netewî an jî zilim, gorî van kesa bo Filîstîniyan û Kurdan xwedî wateyên cudanin. Her wiha têkiliyên rêxistinên Kurdan û Filîstîniyan û nêrîn û nêzîkatiya wan rêxistinan bo maf û azadiya her du gelan jî gelek cudahiyan dihewînin. Ew ji çi diqewime, çima wisa ye? Di vê rêze podcastê de ku ji çar beşan pêk tê, ez ê hewl bidim ku li ser çar mijaran meseleyên Kurdan û Filîstîniyan bidin berhev û bi vê avayî hinek tiştên ku gorî min xeretin cuda nîşan bidim. Wek destpêk piştî van gotinan di vê podcastê de ez ê behsa Jîna Amînî û du Leyleyan bikim. Li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê di îlona 2022 de xwepêşandan hatin rêxistin kirin. Bi giranî serhildana gel li Rojhilat pêk hat. Di van serhildanan de jî bi giranî cinan pêşengtî kirin. Di 13 îlona 2022 de li paytexta Îranê Tehranê keça Kurd Jîna Amînî ji aliyê hêzên dewletê ve hate binçavkirin û pişta îşkence lêkirin, loma 3 rojan şûn de mir. Piştî vê bûyerê gelê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê yên azadîxwaz rabûn ser pêyan. Serhildana jinan û Kurdan di cîhanê de deng veda. Lê piranî ew mesele û protestoyan tenê di çarçeveya azadiya jinan û serîgirtina wan ang û hîjabê de hate nirxandin an jî şîrovekirin. Deman nirxandinên wisa tê kirin rastiyek van protestoyan an jî serhildanan bi qastî an jî neqestî dihat veşartin an jî helwestekî wiha yekalî rê nedida ku rastî bi temamî bê xuya kirin. Lê dijbertiya xwepêşandanên Kurdan çi jin çi mêr tenê ne di vê çarçeveyê de bû. Beriya her tiştê keça Kurd Jîna Amînî him jinek hem jî Kurdek bû. Loma hatibû kuştin. Rast e serhildana li Rojhilatê Kurdistanê serhildanek xurt û dîrokî ya jinên Kurd bo azadiya jinan bû. Loma slogana wan jin jiyan azadî bû. Lê heman demê de jin û mêrên Kurd bo azadiya Kurd û Kurdistanê jî rabûbûn ser pêyan. Loma mirov bi hêsanî dikare bibêje ku serhildana Rojhilatê Kurdistanê wek serhildanên li Bakur, Başûr û Rojava li ser milê jinan tê rêvebirin û ew jî ne tiştekî yekem car e. Ev 10 salanên dawînin jinên Kurd pêşengtî dikin bo têkoşîna azadiya Kurdistanê. Dixwazim gotinê bînim ser nêzîkatiya hinekî derdorên Îslamî û yên çepgir ka bê dîtin ku dema mesele dibe mazlûmtî û Kurd nêrînên wan çawa dişibin hev. Piraniya çepkir û sekûlerên cîhanê û her wiha yên Tirkiye û Îranê bûyera Jîna Amînî tenê di çarçeveya şeriatê
Pêkanînê İslamî yên li Îranê rejîma meleyên hov û hîjaba li ser cinan hatiye ferzkirinê de şîrovekirin. Li aliyê din daxwaza azadiyê ya Kurdan bi piranî nedîtin, hinekan jî nexwastin bibînin. Piraniya İslamîstan jî bûyerên li Îranê cuda nirxandin. Heta mirov dikare bibêje ku di çarçeweya gotin û propagandaya dewleta Îranê de şîrovekirin û destek dan rejîma meleyên hov. Ev tişt rastiyek e ku piraniya İslamîstên bi siyasetê re mijûl dibin ji jinên azadîxwaz, serwîn û tekoşer hez nakin. Gorî wan bi gotinên herî sivik cihê jinan mala wan û ber çoga zilamên wan e. Tişta ew bo jinan rewa dibînin koletî ye. Mînakên wan suretên qaşû İslamî di salên dawî de gelek bi hovane derketin pêş. Wek mînak rêxistina barbar Daeş, dewleta Îranê û desthilatdarên li Tirkiyeyê. Ev her sê jî dema mesele tê ser jinan gelek aliyan ve wek hev tevdigerin. Lewra mejiyê wan wek hev e. Ji bo wan jin vê dunyayê de xizmetkara ser û go lê pêçiyayî ye, li malê ye û li dunyaya din jî huriya cinetî ye bo her awayî tatmînkirinê ye. Naxwazim dirêj bikim û her wiha gotinên min ne bû Mislimanên dirist û azadîxwaz û li gel mazlûmanin ku hejmera wan jî ne kêm e û dixwazim hîn jî zêdetir bibe. Bo derdê xwe zelal bînim ziman û dirûtiya wan kesan û cemaetan daxînin ber çavam, dixwazim meseleyê di çarçeveya mazlûmtiya du miletan da muqayese bikim. Wek min behs kir miletê Kurd û li gel vê miletê Filîstînê. Gelek caran tê dîtin ku dema li Filîstînê bûyerek diqewime, gelek çepkir û İslamîst ku li Tirkiye û Îranê gelekin, radibin ser pêyan û hiç hewce nabînin ku rastî çi ye çi nîne bipirsin jî. Bo wan teqez Filîstîn mazlûm e û İsraîl jî zalim e. Loma keçek Filîstînê bûyerek bê serê wê, ew bo wan kesan û aliyan dibe sembol û qehreman û bi rojan bo wê digirin û şîn digirin. Çi ji dilê wan tê bo İsraîlê dibêjin, dilê xwe rihet dikin. Lê dema keçek Kurd li Tirkiyeyê an jî li Îranê tiştek bê serê wê hiç nayê dîtin. Ji wê wê de tur naxwazim bibînin. Hinek ji wan jî dibêjin heq kiriye. Ku desthilatdarên Tirkiyeyê û Îranê yên qaşû İslamî ne û sibê êvarê bo Filîstînê digirin, ji xwe kiryarên ang û faîlên bûyerên dijî Kurdan bixwene. Wek mînaka Jîna Emînî ang û bi dehan zarokên li Tirkiyeyê, wek Ceylan Ünkur, Cemîle Çağırga û wekî din. Dixwazim mînakek jî ji dîrokê bidim. Tê zanîn du Leyla hene ku nav Kurdan û Filîstîniyan da gelek têne zanîn û hezkirin. Leyla Qasım, Leylaya Kurdan. Li gundê bi navê Bamilê ku girêdayê Xanexînê ye, di sala 1952 da hatiye dinê. Dema civantiya xwe de bi siyasetê re eleqedar dibe û tev lê Partiya Demokrata Kurdistanê ang û pedekê dibe. Wê demê li zanîngeha Bexdayê li beşa civaknasiyê dixwîne. Leyla bi hevalê xwe re Yekîtiya Xwendevanên Kurdistanê li Bexdayê ava dike. Heman demê de dixwaze dijî zilm û zordariya rejîma Baasê bibe dengê gelê xwe û loma di nav liv û tevgerê de. Dema xwendevaniya wê de Leylaya Filîstînî, Leyla Xalit di baleferek de çalakiyek dike. Ang û baleferê desteser dike û loma di cîhanê de deng dide. Leylaya Kurdan jî li ser heman çalakiyê difikire û ew û çend hevalên wê tev digerin. Lê beriya çalakiyê pêkbînin ji alî hêzên Baasê ve têne radestkirin. Leyla davêjin zindanê û gelek îşkenceyê giran lê dikin. Lê Leyla serbilind e, serî natewîne. Şûn da derhexê wê de biryara darvekirinê tê dayîn. Di 12 Gulana 1974 da Leyla Qasım tê darvekirin. Tê gotin ku beriya Leylaya Kurdan bê darvekirin Merşa Netewî ya Kurdan ey reqîb bi dengekî bilind xwendiye û gotinên wê yên dawî jî wiha bûne. Min bikujin, lê vê rastiyê jî bizanibin, bi kuştina min bi hezaran Kurd dê ji xewa giran şiyar bibin. Ez gelekê xweşim ku bi serfirazî rêya azadiya Kurdistanê de canê xwe feda dikim. Meseleya Leylaya Kurdan wiha ye. Li aliyê din min behs kir Leylaya Filîstînî jî di heman demê de gelek navdar e ku li cîhanê bi dehan caran zêde ji Leylaya Kurdan navdartir e. Leyla Xalit sala 1944 ku hîn İsraîl nehatiye avakirin, li Heyfayê hatiye dinê. Di 15 saliya xwe de tev lê rêxistina rizgarkirina gel a Filîstînê dibe. Pişra li zanîngeha Amerîkayê ya Beyrûdê di beşa doktoriyê de dest bi perwerdeyê dike. Lê Leyla Xalit di salên 1969 û 1970 da nav da û hate zanîn.
1969 da cara yekem wê û hevalekî wê balafireke Amerîkî revandin û bi tehdîtkirina bombeyan balafirê danîn Şamê. Şûn da rêviyan serbest berdan lê balafirê bi bombeyan teqandin. Li Şama Sûriyeyê ew û hevalê wê hatin radestkirin ku wê demê li Sûriyeyê desthilatdar Hafiz Esad bû bavê Beşar Esadê niha ku her du Esad jî tu carê mafê gelê Kurd qebûl nekirine. Leyla Xalit û hevalê wê tevê 31 girtîn Filîstînî beramberê du pilotên İsraîlê hatin berdan. Leyla Xalit îlona 1907 da carek din tevlî çalekiya revandina balafirek bû. Li êja di balafirê de hêzên İsraîlî jî hebûn û wan hevalê Leyla Xalit kuştin û wê jî bi saxî girtin û birin Londona İngilistanê. Leyla Xalit qasî mehek li vir hate girtin. Pişa milîtanekî din ê Filîstînê balafirekî din revand û Leyla Xalit bi rêbaza Teqasê hate berdan. Leyla Xalit bo çepkir û îslamîstan ku ew dijî İsraîlê ne û gorî min temamî antîsemitîstin, bo qehreman û hîn jî wiha tê qebûl kirin. Leyla Xalit salên şûn da piranî li Beyrûtê jiya û zewicî bû xwedî zarok û malbat jî. Her wiha welat geriya û xwest mafdarî û mazlûmtiya Filîstînê propaganda bike. Leyla Xalit bo Saddam Hüseyin ê Leyla Kurdan darva kir jî qehreman bû. Her wiha bo îslamîstên Tirkiyê jî tim û tim wiha bû. Bo meleyên hov ê Îranê jî wisa ye ku wan herî dawê keça Kurd Jîna Amînî û piştî wî bi sedan kestan kuştin. Leyla Kurdan hîn çalekî jî nekiribû û ji xwe re Leyla Filîstînî mîna kirtibû. Lê wî kirin terorîst û darvekirin. Li aliyê din Leyla Filîstînî ya du çalakî pêk anîye kirin qehreman. Her du jî wek miletên xwe misliman bûn. Lê aqibeta wan ne wek hev bû. Çima? Yek Kurd bû, yek jî Filîstînî bû.